Bi boneya sedsaliya peymana Sykes-Picotê ku Kurdistanê dibin banê 4 dewletan de perçe kiribû, li Amedê çalakiyên ji Sykes-Picotê re na hatin li darxistin. Her diş ji bo azadiya Kurdistan. Partiya Sosyalîst a Kurdistanê PSK bi daxuyaniyeke çepemeniyê xwest Kurd vê peymanê qebûl nekin û çarenûsa xwe bi destê xwe xêz bikin. Evê ku Sykes-Picot xeletiyê Sykes-Picot nabête dubare kirin. Sykes-Picot Kurda bê statê îştibû, niha divê vî stu daxwazê Kurda bête berçav girtin ji vekê de ev tundutîjî û ev dîktatorî her berdewam dibêt. Kurd divê bigêje mafê xwe. Partiya Azadiya Kurdistanê PAK jî li ser peymana Sykes-Picotê panelek li darxist. Di panelê de hate diyarkirin ku Kurd êdî li rojhilata navîn aktoreke sereke ne û divê Sykes-Picot nemîne. Em ê demekî nêzik Kurdistaneke serbexwe wê bibînin, ez wekû ihsasat jî naxibim. Em muteekidîn. Meddeyan hezar şehîd, sedan hezar enfal, hezaran gundên Kurdistanê li Êran bûye. Ev me 1700 şehîdet sengerî dayê tê. Me 9000 birîndarê tê gelek dest pê çav serê xwe ji dest daye. Em tê dikoşîn û tê bijîn. Peymana Sykes-Picotê di 16 Gulana 1916 de pêk hatibû û li gorî vê nexşeyê Kurdistan di navbera Tirkiye, İran, Sûriye û Iraqê de hatibû perçekirin. Li gorî piraniya siyasetmedar û rewşenbîrên Kurd, Sykes-Picotê ji niha de derzeke mezin xwariye. Ger li Başûrê Kurdistanê dewleteke Kurdî ava bibe, wê çaxê ev nexşe bi temamî dê bişkê. Maşallah dekak, Rûda û Amed.